Em îro li navenda Asayîşê Êzîdxanê li Şingalê em amade bûyne. Em weka meclisê digurê em piştevaniya asayîşê xwe dikin û em pişta wî ne û çi ser me bê çi ser milê me bê em ê dîfaa asayîşa xwe kin û ew ê dixwazê asayîşa me bike tune xwazê Şingal Bête tune Êzîdiyê Çingal de navê wan nemînê û dîsa me li fermana re derbas kir. Ew ev wexta ew wextê em tên vê derê em nobet girin sibehê teyvarî şêve bi roj em ê pêk vekin û em ê pişta asayîşa xwe girin û ew ê plana û qirara ser Şingalê din em qebûl nakin û ew ê berxwedaniya Şingalê dikin û ew ê emn û emanê Şingalê diparêzin ew kurê Şingal in. Kurê dê Êzîdiyayê ne, ne kesekî diya û em ji wî re qebûl nakin qirara û cebriyê ser asayîşa me bike û ser xelkê me şingal bike. Em vî qebûl nakin û em refd dikin û ê xwedanî şingal kirîn wextê îmkanatê mehdûd 20 kesa û 10 kes û 40 kes xwe lêk dane yek û berxwedaniya şingal kirin 6 sal e. Ew ew ê dibîjîn ew li kwî de bûn wî wextî wextê van emn û emanê Şingal diparast. Ev kurê Şingal in, kurê Êzîdiyan e. Em pişta wan bernadin û çi ji me bê û em ê bi şêv û roj pişta esayîşa xwe bin û çi bête xwestin em ê wê kin esayîşa me nebêtine. Bi Xwedê ew tifaqî ew tifaqî ew dijî xelkê Şingal e. Tifaqî bê îrada xelkê Şingal e. Em tifaqê qebûl nakin îrada xelkê Şingal tîde nebê. Îrada Êzîdiyê Şingal tîde nebê. Şingal Êzîdiya. Şingal Êzîdiya xwedan berxwedaniya Şingal kir. Seda şehîd dayne. Keda şehîdê xwe em tune nakin. Em heta dilopek xwîn laşê me heye û em sax bin em ê pişta asayîşa xwe bin, pişta YPJ'ê bin, em keda şehîdê xwe ji bîra nakin. Xwedê ew mesalihê wê li Şingal de heyne, mesalihê xwe li Şingal de dimeşînê, ser xelkê Şingalê dimeşînê. Em em vê refdê dikin û em êzidiyê xwe bi xwe bi rê ve bin û em ê berxwedaniya Şingal kin û asayîşa me heye û YPJ'a me heye û ew ê emn û emanê me parêzî. Û amintiya me û bahweriya me bi kesekî nayê. Kesê bê carekê xayîntiyê li te bike wê du cara cî li te bike. Ne careke bi tenê wê xayîntiyê ke wê du cara ke û sisiya ke û pişta me berdayî em amintiya me li kesekî nayê zar wê şingal netî û kurê şingal netî û serkeftin ji we re.